Rewşa welatiyên Bakurê Kurdistanê ji ber şer, pevçûn, dorpêç û tobaranê roj bi roj dijwartir dibe. Ji aliyekî ve sivîl di nava şer û pevçûnên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û hêzên Artêşa Tirkiyê de zirarê dibînin. Û ji aliyekî din ve jî ji ber dorpêça hêzên hikûmetê û qutkirina alîkariyan. Li navçeya cizîrê ya bi ser parêzgeha Şirnexê ve hat ragihandin, ku teqînekê rûda û di encamê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da. Li gorî ku ajansa Dijlê ragihandiye, ku teqîn li taxa konakê rûda ye, lê hîn te agahî derbarê sedema teqînê de nehatine belavkirin. Tê zanîn ku navçeya cizîrê ya herêma Şirnexê ji beriya demeke dirêj ve di bin dorpêç û qedexeya hêzên Tirkiyê de ye. Û rewşa mirovahiyê lê gîhaya asteke xirab. Çavkaniyekî xocehî ji navçeya cizîrê da zanîn ku li taxa cûdî bêhtirî 16 ciwan ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hatin birîndarkirin û rewşa piraniya wan jî prîzor e. Ji ber ku leşkerên Tirk rê nadin ambulansan ku derbasî taxê bibin da ku alîkariya wan bikin. Ji aliyekî din ve li navçeyên Avaşîn, Zap, Metîna jî tobaran û pevçûn di heyama hefteya borî de berdewam dikin. Ajansa Furat aragihandinê li ser agahiyên HDP da zanîn ku herêmên Avaşîn, Zap û Metîna yên parêzgeha Şirnexê ji aliyê firokeyên Artêşa Tirkiyê ve hatine tobaran kirin. Di heman demê de Partiya Demokrat a Gelan HDP jî didaxuyaniyekê de ragihand ku di heyama di rojên borî de gelek navçeyên derdora Şirnexê ji aliyê firokeyên Tirkiyê ve hatine tobaran kirin. Ji aliyekî din ve hêzên parastina gel hepegê jî da zanîn ku di şeva borî de firokeyên Tirkiyê navçeya Colemêrgê bi hejmarek êrişan armanc kirin bêyku encamên wê werin diyar kirin.